Nerînên cuda li ser dîdarê hene lê hemî bi giringî ve behsa dîdara asayîş û aştiya Rojhilata Naverast MEPS 23 dikin. Çunkî navçe ya germ e ji ber wan aloziyên heyî. Çawa Duhok û çawa Kurdistan şê taybetî jî di vî demî de dîdareke wisa rêk bixit weke tehedayekê bêşte hemî cîhanê em dişêm taybetî jî karên gelekên master êdî di nava bajarê Duhokê de heta di nava zanîngeheke weke Zanîngeha Emerîkî Kurdistan Duhokê jî de encam bidîn. Rola zanîngeha bi taybetî jî di van biwara de çi be ne bi tenê cihek be ji bo xwendina êdî her pisporiyeke taybet girêdayî qutabiya û mamostayên zanîngeh belku senterekî gelekê mezin be ji bo vekolîna ji bo dûvdaçûna bûyerên têne kirin ji bo komvekirina kesatiyên ser asta pile bilind li ser asta cîhanê ku hemî ji aliyekî ve gelek rêxistî be. Ji bo zêdetir em bikevîne di nava MEPSa 2023 de ku çend demjimêrên kêm mayne li vî derê û li pişt me jî diyar e Zanîngeha Emerîkî Kurdistan. Doktor Hewar Nêrweyî mamostayê zanîngehê em van mijara eger em bişîn hemû kurt û puxtî biheskîn. Doktor tu gelek bi xêr hatî. Siheta we çawa ye? Gelek spas. Duhokê maşallah ka çend pirewştir e ya pirewştir lê hatî. Mêvanên gelekê zêde dê. Em hes nakîn bijî mêvan çunkî duhok mala hemî ye ma ne doktor? Belê wey. Doktor bijî hema ez dest pê kî ewa min êmaje pê kirî. Zanîngeha û rola zanîngeha ez behs bikim hîn wek mamostayekê zanîngehê û bi taybetî jî vê carê hem zanîngeha Emerîkî Kurdistan hem zanîngeha Duhokê Pola Konferansa dîdareke giring bi xwe vedigirin. Yanî diyar bikin zanîngeh ne bi tirê ji bo xwendina qutabiyan e û derçûna wan a belku gelek ji hindê master e. Heta çi rade evan zanîngeha bi taybetî jî zanîngeha Emerîkî Kurdistan rola xwe gêraye û dê ev sala dîdara çarê bi rê ve biçit. Belê. Pisyareke geleka giring e. Fi'len zanîngehê şêweyekê giştî cîhanê bi taybet Kurdistanê Rojhilata Naverast dewr hebûye di xirvekirin û komvekirina akademîsyena bo gengeşa mijarê cûracûr. Bes mixabinî ve ez çim vê bibêjim ke zanîngeha demek dirêj nîne li ser rastê Rojhilata Naverast ku fi'len wan dewrê xwe hebît, karîgereke efektîf hebît ji ser wan kesa ew ê di biryarê didin ser rastê ekterê navdewletî bi taybetî di herêma etî. Çunke bi rastî eger em behsê zanîngeha bikin yanî mixabinî ve hêjta ew kulturê muesesatîbûn ser rastê Rojhilata Naverast hêjta cêgir nebûye. Hêjta nebûye zemîna xweşkirek fiilen ku her tişt bi rêka van pirsê akademî zanistî de derbas bûn bû bo wan muesesatê cuda ji bo cihê biryardanê ku tesîra xwe hebîtin. Bes di heman dem de jî eger em behsê Herêma Kurdistanê bikin ku herêmeka yanî 91ê ku ku derfet bo hatiye dan fiilen ew xwe bibînin, nasnameyekê bi xwe ava bikin. Me komeka zanîngeha me yê te li Evrûkê li Herêma Kurdistanê. Êkê ji wan zenga zanîngeha Emerîkî li Kurdistanê çi li li Duhokê bigire çi li Silêmaniyê bigire em dibînin ku ev dîdarê têne rêxistin. Fiilen wê mesajê digehînîtin ku em dişên wekî Herêma Kurdistanê me dewrê xwe hebîtin eger rêkê bidene me. Eger rêkê bidene di navbera du kivana de. Bi rastî çunkî ew eqliyeta kulturî ewa zal e serasê Rojhilata Naverast de fiilen wê derfetê nadite wan netewêt ku ew ê xwe nasname xwe ava dikin wekî Kurda fiilen. Û bo me belge jî Selman jî eger derfetê biden û ew îrada xurt jî ewa gelê Kurd eger hebî jî fiilen ez bawer dikim û ez pozîtîf jî berê xwe didemê bo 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 dahatiyeka dîr yan nêzîk û fiilen vana zanîngeha dewreke çalak û aktîf hebîtin di biryardanê de. Hêdî hêdî ez bawer dikim ev rêçike tê şikandin û weke ka çawa dîdga serokê hikûmetê ku mêpse bi şêwazekê zanistiyane vekolîn ser mijara bêne kirin bi spor êdî bên beşdar bin ez bawer dikim hêdî hêdî berevkar û biryardanên baştir jî ve hemçîn. Doktor ez vê carê ji bilî rolê karîgeriyê zanîngehe taybetî jî Emerîkî Kurdistan ez vê carê behsa tehedeyê bikim. Belê. Duhok em zanîn em dîr neçîn heta li destpêka êdî birêveçûna MEPSê 2019 şer hêşta gerimtir bî. Rewş hêşta xirabtir bî. Lê nûke rewşa li Rojhilata Naverast hema germ û guriyek agirekê zêde pê ve diyar e ji ber wên şer şerên heyî taybetî jî di nêvbera çekdarên Hemas û artêşa Îsraîlê de. Belê. Xwegirtina van kesatiyên pilebilind li ser asta Rojhilata Naverast û cîhanê jî bi giştî ne tehediyeke bo Duhokê. Çawa çawa bişêt xwe li babetekê wisa bide? Ez nizanim ka aya em tehedayekê bo bo Duhokê em danîn yan jî bo herêmê de yan bo Iraqê danîn. Çunke ev devere Rojhilata Naverast berdewam ya di bûyera de ya di hedesa de. Yani nîne ku tu bêjî evroke Iraq serokê perlemanî firê kire mal, evroke şerê Îsraîl û Hemasê ye, evroke. Ne diyar e ku DAIŞ hêşta ya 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 qeyra ya hêşta ya ya di germkirina îdeolojiya xwe de ye û yanî em em ji bîr nekin ev devera Rojhilata Naverast navenda devera Rojhilata Naverast bi taybet ku Kurdistan navenda devera Rojhilata Naverast de piştî dirustkirina wê xerîtê ew pisyar li vî gelî nehatiye kirin, vê xelkê vê deverê nehatiye kirin berdewamê tehedîya de bûye û ev tehedî berdewam jî bin heta ku ev sinûre li dîv heza vî xelkî nehête darêştin û qonaxa darêştina qonaxa çarê ya ya fetra evê xerîtê jî ya hatibû bû çûna min. Çunke karakterê xisûletê darêştina xerîtê êkê Rojhilata Naverast yê duyê û yê sêyê heman ew hedes in ew ê niha çê bin Rojhilata Naverast de. Yani em ji bîr nekin. Fetra dîmahêkê ya xerîtê sê salê hefteya bûye. Vekêşana Brîtanya li Kendava Farsî. Dewleta Erebî bûne serbixwe. Ma gelo em pisyarekê bikin. Aya ev gelê Kendava Farsî, dewleta Erebî yani ew pêgehê dewletbûnê hebûye, bi boçûna min nexêr nebûye. Eger em bê muqarene gel Herêma Kurdistanê û netewa Kurd bikin bi boçûna min belê. Yani ew karakterê bûyerê hedesê ku çêbûyne heta ev e berev serbixwe û çêkirina xerîtekê dîtir ve çûyne heman ew hedesin salet notayê dest pê bûy heta evroke ev karaktere qeyran dîv qeyranê nestiqrara siyasî bû nimûne ev hemî bûne fakterê gelekî giring ku fiilen bi boçûna me gelek we bîrmend dit ku tekeziya we ser Rojhilata Naverast e ku xerîtê çarê jî qonaxa çarê jî careka dî şirqaneka dî vê bikevit Rojhilata Naverast de. Yani ev boçûna komeka bîrmend e Siûdiye ne dîre parçe bibîtin bo nimûne. Cezayir li ser esasê etnîkê cida cida wekî Rîf Berbera, Çilmarako bigire û li hemiya giringtir jî qeziya Kurdî û netewa Kurd vî şekileke berdewam bibîtin bi boçûna min istiqrara siyasî xwe ve nabîn li Rojhilata Naverast. Yani du netewê serekî me di Rojhilata Naverast de hene. Eger xaste ku hezê di vane cêbecê nebin, çi cira Rojhilata Naverast aramî bi xwe ve nabînît. Filistînî ne û netewe Kurd e. Vêca ez vê herduka pêk ve bigirêdim. Zanîngeh û MEPS û bi taybetî jî Kurd weke akterekê serekî di nava hevkêşeya nûke Rojhilata Naverast serda çit û gorankarî berdewam hene. Heta çi rade Kurd Şên di nava dîdarên hosa de bêjine cîhanê hemiyê netewekî nî heyn û me mafê biryardanê hey û em şên karîgeriyê jî dirust bikîn heta bi rêka dîdarên hosa ne bi tenê axiftinek bi tu hebir ere wereq. Belê. Tu zanî kek me me dû me komeka wan mekanîzmê cida cida me te ku tu xwasteka xwe heza xwe cê berev berev cêbecêkirinê ve bibe. Êkî ji wan bo nimûne tu bi rêka diyalogê danistandinê xirvebûn û heta dîmayîkê. Êkî ji wan ev eva tê kirin. Ewa ev rûke û sibahî û duzbe ye. Bo nimûne ewa li MEPS rek tê xêtin li zanîngeha Emrîkî li Duhokê ye. Ke mesaja Kurda, qeziya Kurdî bi mafê çarexwenivîs bi rêka zanistiyane bigehîte komelgeha navdewletî. Ev e yek. Ya diyar hem ya giringtirê gelo karakterê Rojhilata Navara çi dixwazî ku Kurd xwe bi wê hazir bikin ew jî hêz e. Yanî hêz, eqliyeta hêzê û xwe rêkxistiya hêzê karakterekî gelekî giring û muhîm e ku tu bişê bi rêka wê îrada xwe bisepînî ser rastê ser rastê wan hazir bîyane. Ka tu çi qebaret deye xwe. Mesela hêzê jî ne tenê hebûna eskerekê girtiye, serbazekê em ê dibînîn ku meka hewl û bizavayê te jî ku fiilen Pêşmerge rêk bêxin bêhne rêkxistin di wezareta pêşmerge de. Ya diya li hemiya giringtir layenê siyasiyet Kurdistanî xwe rêk bêxin gotareka ê girtî hebît ev jî heman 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 hêz e. Ya diya ji hemiya giringtir jî tu bişêy lobiyekê serasê komelgeha navdewletî desteber bikey. Eva ev rûke tê te kirin MEPSê de bo nimûne ev new'a lobiyek e. Lobiyeka diplomasî ye ku tu karakterê derekî yê xwedan biryar serasê navdewlet tu bînî bikêşe Kurdistanê wekî wekî bajêrekî wekî bajêrê ciwanê Duhokê tu rêk bêxe û bo piştgiriya doza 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 mafê çarexwenivîsê gelê Kurd. Doktor meselen eger vê em bikîne pirsyar renge bo xelkê jî gele cara axiftina wisa di nava meclise de bête gotin. Nava Kurdistanê de me meşûle bi mijarekî ye ku behsa gorankariyên keş û hewayê û seqayê biket. Meşûle bi şerê Ukranyayê û Rûsyayê yan jî meşûle bi heta şerê Îsraîl û çekdarên Hemasê ye. Carê bo Duhokê û bo Kurdistanê giringtir e mijarên navxwe zêde bêde behskirin yan jî heta mijarên mezin ku karîgeriya xwe li ser asta cîhanê heye? Na, bi boçûna min ev her du pêk ve girêdayî ne. Bes bes ji hemiya giringtir e dema te bivêtin tu projeyê xwe yê neteweyî ser bêxî girêdayî ye bi bi karakterê navxweyî ve zortir. Eger te bivê di siyaseta derve de tu destkeftê bi dest xwe ve bînî ewilî te bî tu nav mala xwe rêk bêxî. Xwe rêkxistin navxweyî de. Merceke gelekê esas e bo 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 gihiştina wan hezê armanc yê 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 dîmayekê ka çi ne. Ya dê ji hemiya girîng de em ji bîr nekin. Ev devera Rojhilata Naverast e ku her bi biçûna min ew îtarê serekî yê MEPS'ê jî ew e, tehediyat û challengê dewletê zilhêzên serasê Rojhilata Naverast e, serasê dinyayê bi şêweyê giştî. Ya pêk ve girêdaye. Ev hemî pêk de yani her bûyerek li serê diyê dinyayê çê bîtin bila em wek Kurd, wek Kurdistan, wek Iraq xwe nebijin wela me ew ya dî re me çi eleqe bibînin. Nexê her hedesek ku çê bî serasê navdewletî rastexwe yan jî ne rastexwe wê bandor û tesîra xwe ser hemî deverê hebîtin jî. Me dît jî bo nimûne şerê Rûsya û Ukrayna çi karvedaneka geleka giring ser serasê navdewletî bi taybet li Ewropa dirust kir jî bo bo babetê pirsgirêkê aborî bo nimûne. Şerê Îsraîl û Hemasê em ê dibînin çi garîgeriye ku hey serasê Iraqê. Ev hedesê çi bin? Pitir ji 50 60 cara hêrişê tîne ser baregayê te Amerîkayê Iraqê de. Ên ev hemiye û mesaj in. Tu kirmancî her babetekê hatite hilbijartin û bibine panêl û di nava dîdarê de bêne behskirin pispor, akademîsyen û heta berpirsên pilebilind jî behs bikin wisa bi sanehênî ne. Dîvçûneke gelekê hîro hatiye kirin ji bo hilbijartina va babeta. Doktor Hewar Nêrweyî mamosteyê zanîngehê tu digel me de bûyî. Gelek gelek spas bû. Gelek Hîn spas dê li vêrê ne û em jî dê li vêrê bîn û hemî dê li Duhokê bin û zêdetir ev mijare dê. Keyfxweş în vêrê Her bijî. Gelek xêra tê. Her bijî. Gelek spas.